Şehîd Ronohî û Riya Mey. Ser novê Mecliso Îştor, wekî doykên şehîdo, wekî deykûbovên şehîdo, wekî gelê wargehê. Ev nêzokdebîna dewleto Tirko yo ser me digot cenozeyên me, hastiyên cenozeyên me 10 sal û 8 sal û dimînin pokêto rê dikiş molbotê we re. Em îro dibînî cilên zorêgên me, cilên şawitî, ew weso pokêtê dike piştî 8 sal û rê dikiş molboto re, rê kiş deykûbovên we re. Em vê hêvîtiyê şehmizorî ne'let dikîn. Me digot hastiyê zorêgên me tirsin, îro cilê zorêgên me jî tirsin. Îro nexweşên me yên hefsî zêndano de tirsin. Ew nexweşê li Wodro li bin mirinê de hiştîn ji wo jî ditirsin. Şastiyo tirsin, ziyaretên me tirsin, ji cilê zorêgên me jî tirsin. Îro nekorin bi hemberî gerîlo li Ovoşîn, Metîno li her derê gerîlo lê şer dikin nekorin ser jê bistînin, nekorin bi hemberî we li ber xwe bidin. Îro vê co cilê zorêgên me her roj pokê dike, hastiyê zorêgên me pokê dike rê dikiş me re. Em zorêgê xwe v hastiyê we v cilê we serbilindîn, em ê heta dawiyê pê şopa we vî, pê doza we vî, pê xewnî xeyalê we vî, em ê xewnî xeyalê we pêk bînîn, em ê rêça zorêgê xwe bigirîn. Em bêjî bilo gelê Kurd boş vê bizane, bilo çavê xwe veke, bilo guhê xwe veke, em ê heta kengê em ê hêsovî, em şehîdê xwe xweyî derkevî, em zorêgê xwe xweyî derkevî, em şervanê xwe xweyî derkevî, em ê weso ser bikevî, em ê ser jî kevî, em ê doxwazê zorêgê xwe xewnî xwe yolê we pêk bînî. Em savê boneyê dibêjî şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.